Dema we bi xêr be guhdarên ezîz. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoya Rya Teze ji bajarê Moskvayê ez Bêlas Turkî bi xêrhatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her heftê zanyar karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Mijara bernamaya me îro ye li ser xebata Koma Kurmancî ya Înstîtûta Kurd ya Parîsê li Zanîngeha Zaxoyê ya Herêma Kurdistanê, herwiha li ser mijarên serxwebûna Kurdistanê, têkiliyên dewletên herêmê û Başûrê Kurdistanê, rewşa Şengalê û pirsên din. Di vê derbarê de me xwest ra û nêrînin berpirsyarê malpera Riya Teze ya beşa Kurdî Têmûrî Xelîl ku ev jî yek ji endamê Koma Kurmancî Înstîtûta Kurdî ya Parîsê ye raberî we bikin. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê bernameyê birêz Têmûrî Xelîl. Têmûrî Xelîl sala 1949 paytexta Ermenîstanê li bajarê Yêrêvanê ji diya xwe bûye. Piştî temamkirina Fakulteya Fîzîk Matematikê sê salan ji 1974 a hetanî 1977 an li gundê Kurda Sîpanê dersên matematîkayê daye zarokên Kurda. Têmûrî Xelîl yekemîn kes e ku gelek salan di hemû çapemenî û radyoyên Kurdî yên fermî yên Yektiya Sovyetê de kar kiriye. Di rojnameya Kurdî ya Riya Teze, Radyoya Kurdî ya Yêrêvanê, Radyoya Kurdî ya Moskowayê de. Her wisa pênc salan jî bûye cigirê berpirsyarê rojnameya Kurdî Golos Kurda, Dengê Kurd. Ku li Moskowayê bi zimanê rûsî çap dibû. Belî ku weke rojnamevan û nivîskarê xwedî kedeke nirx, ev herwiha weke ronakbirekî berçav û karkerekî civakî yê diyaspora kurdî ya Yektiya Sovyetê yê herî êgin tê naskirin. Bi sedan gotarên wî di kovar û rojnamayên ermenî û rûsî de û herwiha hema bêje hemû kovar û rojnamayên kurdî yê bi nav û deng ku li Ewropayê û Kurdistanê derdiketin û hîn jî derdikevin, çap bûne. Têmûrî Xelîl çend sala endamê Komîteya Komela Xwendkarên Kurd bûye li Ermenîstanê. Paşê jî bûye sekretarê Komîteya Şêwra Rewşenbîrên Kurd Ermenîstanê. Ew endamê Yektiya Rojnamevanên bajarê Moskowê ye. Têmûrî Xelîl herwisa sekretarê Komelaya Nivîskarên Kurd li Swêde, yek ji endamên Koma Kurmancî ya Înstîtûta Kurdî ya Parîsê ye. Heta niha Têmûrî Xelîl heşt pirtûk ji zimanê rûsî û sê pirtûk jî zimanê ermenî wergerandine kurdî. Ewî deh pirtûk ji tîpên kîrîlî û latîniya kurdên Ermenîstanê wergerandine ser tîpên kurdiya latînî ya niha. Têmûrî Xelîl zêdeyî 40 salan e di wî karî de ne û niha jî du sal e berpirsyarê malpera Riya Teze ye. Bavê wî Xelîlê Çaçan 24 salan serokatiya Radyoyê Kurdî Êrêvanê kiriye. Dayika wî Ezdîfa Reşîd 27 salan ji destpêkê 1955 an heta 1982 an spîkera pêşin ya Radyoyê Kurdî bûye. Ji malbeta Xelîlê Çaçan sê kes rojnamevanên profesyonal in, yek spîker bûye û bi tevayî weke 80 salan karê xwe û xizmetê gelê xwe kirine. Têmûrî Xelîl niha li Stockholma paytexta Swêd dimîne, zeviciye du keçên wî hene. Radyoguhdarên ezîz, birêz Têmûrî Xelîl re stûdyo Radyoya Rya Teze, Stockholma paytextê Swêdê re em bi radyotelefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr be kek Têmûr ez gelekî spasiya te dikim ji bo mêvandariya te li bernamaya Civak û Siyaset de. Gelek spas te jî gelek spas dikim ez hazir im ka pirsê xwe kerim. Kek Têmûr ji 14 Gulanê heta 21 Gulanê 2017 civîna Kurmancî ya şêstan Zankoya Zaxoyê li Kurdistanê karê xwe kir. Cenabê te jî yek ji wan endamên Koma Kurmancî ya Înstîtûta Kurdî ya Parîsê ye. Bila civîna we bi xêr be ez we û endamên Koma Kurmancî dil pîroz dikim ji bo karê we giranbiha di warê parastina û pêşxistina zimanê Kurdî. Gelek spas ji navê komê giştî ji we re ji Radyoya Riya Teze re. Dibêjim spas û hûn serketî bin, hûn jî karekî ne ji me kêmtir ji me zêdetir dikin. Gelek spas. Gelek barizî spas. Kek Tîmûr ji kerema xwe re tu dikarî behsa xebatên komê ji me re bikî? Ev çend sal in ku koma we dicive û kar û xebata we çi ye û her wiha nêt û armanca derbaskirina wê civînê Başûrê Kurdistanê me re bêje. Belê, eva 30 sal e ew kom karê xwe dike. Salê du cara berev dikin li welatekî hemû endamên wê koma Kurdî Kurmancî ku ji her çar perçê Kurdistanê û derveyê Kurdistanê ne endamên wan. Salê du cara berev dibin û civînê xwe dikin her carê 10 roja. Îja van salên dawî em salê carekê li Kurdistanê dikin. Çima Kurdistanê dikin û ne tenê Kurdistana Başûr lê Kurdistana Bakur jî me kiriye çend cara. Ji ber ku hinek kar û barê me hene ku gerekê li welêt bêne kirin. Yek ji wan ew e ku gelek em bêjin meseleyê gul û gîha şîn dibin wira li Kurdistanê ku tenê wira şîn dibin û navê wanî Kurdî heye. Wê derê yanî kesên zaneyê wî karî tên alîkariya me dikin. Ne endamê komê ne lê tên alîkariya me dikin. Em navê wan dinivîsin, wêneyê wan dikişînin û di kovara xwe bi navê Kurmancî de çap dikin. Yanî şeş meha carekê kovareke me çap dibe û ew kovar eva 30 sal e çap dibe. Salê du cara ew hemû hejmarên wê 40 hejmar bûne kitêbek. Vê carê jî em ê 60 hejmar bixine kitêbek, kitêbeke 1500 rûpelî wê derê. Û hinek cuda jî em bêjin li Kurdistanê hinek heywan hene, hinek kêzik hene, hinek ew hinek bi tenê li wan dere hene. Em wana jî navê wan, navê masiyan, em bêjin kurmancî hemû qeyd dikin, çap dikin ku ji windabûnê xilas dikin. Belê. Yanî karê me yê sereke ew e. Vê carê jî em çûn li Kurdistana Başûr û soz dana me hikûmeta Herêma Kurdistanê ku her sal wê bi resmî gazî me bike û hemû xerc û xeracên civînê ve girêdayî kar û barê me ve wê hildine ser xwe. Ez wê jî bêjim ku ev karê me em xwebexş dikin. Yanî hiç endamekî koma me hiç cara hiç qirûşek nestendiye. Hela di ser de jî ew rojên ku em diçin kar dikin em dest ji karê xwe berdidin. Yani ew karekî me heye her yek ciyekî kar dike. Destê we sax be. Em diçin kar dikin. Çend kes wê komê danin navê wan radyoguhdarê me re bêje bi kerema xwe. Yani endamên komê yên resmî ji 15 heya 17 kes in. Lê gelek alîkarên me hene ku ne endamên komê ne lê gelek cara wextê ku lazim be em gazî wan dikin ew kesên mamostayên unîversîtetên Kurdistanê ne, mamostayên unîversîtetên welatên derva ne ku zaneyên zimanê kurmancî ne. Mesele her yek wê civînê de têmakê hazir dike. Mesele têmayeke min haye ku gotinên kurmancî ku tenê di nav Kurdên me de maye, li Ermenistanê, li Gurcistanê, li derveyê Kurdistanê nemaye, lê Kurdî ne. Em wana qeyd dikin ku ji windabûnê xilas bikin. Endamên komê her kes zaneyek e, şaîr in, nivîskar in, doktor in, yanî helbestvan in. Yanî navê wana yek bi yek yani ez dibêjim belkî ne hewceye bêjin ji ber ku em çap dikin, informasyon belav dikin. Lê serokê me yê grûpê Reşo ye, Reşo Zîlan e. Lê Reşo Zîlan jî yani ew kom jî yek ji karên xebatên Înstîtûta Kurdî a Parîsê ye. Yani aktîvîtetên wan e û gelek deng daye ew kar. Mesela televîzyon û radyoyên Kurdî niha gelek termînên me kar tînin ji ber ku me termînên nû jî em çê dikin. Bi teknîkê ve girêdayê, bi înternetê ve girêdayê em bêjin tiştên nû çê dibin, gotinên nû çê dikin, her miletek çê dike, em jî gorî kurmancî û dikine qalibê kurmancî û wana belav dikin, ew wana bi kar tînin yani gotinên me. Piştî bi dawîbûna civîna şêstî ya Komxebata Kurmancî li Zanîngeha Zaxoyê Kurdistana roj li dawî li Hewlêra paytextê Kurdistanê bo medekarên kesên bi nav û deng şayîkê çêbû û ji kerema xwe hine dereqa vê tevdîrê me re bêje kî hazir bûn, çi hate gotinê, hûn rastî kî hatin li wê derê, çawa ez pê dizanim cenabê te beşdarî çend kanalên televîzyonê Kurdistanê bûn. Tu zanî vê carê Înstîtûta Kurdî eva belkî 40 sal e ser ferhenga Kurdî Fransî kar dikiriye. Kamuran Alî Bedirxan ya Mîr Kamuran Alî Bedirxan îja îsal xelas kir. Di wê ferhengê de, di amadekirina wê ferhengê de keda wê xebata kurmancî gelek e. Me jî gelek alîkariya wan kir û ew ferheng bi resmî li Akademiya Kurdistanê hate nasandin û gelek ilmdar û zanyar û profesor û zanayên Kurdî û ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatin. Me ew li akademiyayê ew pirtûka delal ya Mîr Kamuran Bedirxan dane nasandin. Gelek deng da, eva jî kedeke înstîtûtê ye, keda koma me ye ku em dikin. Û dema em wê derê bûn, yanî me texmîn kir ku xebata me tê qîmetkirinê. Ji televîzyonên Kurdî ku dihatin, ji Rûdawê, ji War TV heye. Wana bi xwe digot ku em gelek sûd digirin ji kar û xebatê we, ew termînên ku hûn çêdikin em bi serketî kar tînin. Û ya here sereke ku Em çêdikin, em gorî qanûnên kurmancî çêdikin, yanî dikine qalibê kurmancî, yan guhê kurda rind qebûl bike, ew gotin rûnê di nav kurdî de ev ê. Û gelek serketî derbas bû vê carê jî û em ê her sal carekê herin van civînên xwe li Kurdistanê bikin ji ber ku wê derê kara komika me diha zêde ye. Cara din em ê kî derê civîna xwe derbas kin? Em ê niha li Hewlêrê bikin lê meha şeşa sala tê. Piştî şeş meha jî em ê civîneke xwe li vira bikin Stockholmê. Lê Kitêbxana Kurdî em li wir berev dibin. Û endamên koma me bizanbin ku li gelek welatan e, ji her çar parçê Kurdistanê ne û her yek li welatekî tê û ji Kurdistanê jî tên û ji Kurdistana Başûr mesela sê kes hene, yek ji Barzan e, yek ji Duhokê, yek ji Zaxo ye. Ewana hemû Bahdînî ne, zaravê Bahdînî ne lê Bahdîniya wan jî ji hev tê cudakirin. Yanî Bahdînî beşeke kurmancî ye ku wana jî di hêla xwe de alîkariya me dikin û yê Kurdistana Rojava jî hene endam ne û yek endam jî Kurdistana Îranê ye Rohilatê. Piraniya wan ji Bakur in ji ber ku zimanê kurmancî yanî zaravê kurmancî piranî li Bakur tê karanînê. Kek Têmûr di wan rojên wisa de ku serxwebûna Herêma Kurdistanê di rojevê de ye û divê ku Kurd jî xwedî bername û siyaseteke netewî ya ziman bin, hebûna zaravayên Kurdî ewa elbet jî dewlemendî ye, parastin û geşdana wan jî merem û borcê netewî ye di vê derbarê de tu çi dibêjî? Belê em hinek tişt li Kurdistanê çêdibin ku em nabînin yanê jî em wana biçûk dibînin. Niha mesele wê civîna dawî de weke em berev bûn. Yanî me texmîn kir ku Kurdên hemû perçên Kurdistanê li wir amade ne. Li berê ev yeka tune bû zanî berî heta pênc sala jî. Me texmîn kir ku germiyek li wê Kurdistanê heye ku ew welatê hemû Kurdan e. Yanî welatê Kurdên heşar perçe heya welatê Kurdê dervayî ên wek min mesele. Ewqas dil û can tê kirinê ku merî texmîn dike ku Kurdistana ku wê çêbe, îşala îsal li wê çêbe, em ê texmîn bikin ku welatê me hemiyan e û hinek pirsgirêkên ku li Kurdistanê hene ewana li her welatî hene û her welatê ku ser vê rêyê bûye ji vê rê derbas bûye yan Ji wan re sedsal lazim ye ku pirsgirêkê xwe çareser bikin, ji Kurdan re ewqas sal ne lazim e, kêm sal lazim e. Yanî em hêvîdar in ku wê behsa derheqa Kurdistana serbixwe de piştî du meha sê meha wê bê guhê me û em ê şahiyeke herî mezin Hêvî dikin, hêvî dikin em jî Kek Têmûr. Kek Têmûr, bêdewletî û bêdibistanî di warê ziman, vêje, çanda gel de gelek astengî çêkirin û siyaseta rejîmên dewletan li ser Kurdan û helwesta rayederên wan bêguman ev berdewamiya siyaseta asîmîlasyon û înkarkirina zimanê Kurdî ye. Helbet jî ev yek bi ti awayî nayê pejirandin. Ji ber ku perwerdeya bi zimanê Kurdî ev mafekî sirûştî ya netewî ye. Di vê rewşê de divê çi bi gerek bê kirin û ji ber ku gelê me Derece ziman de mehrûm nebin û Îraqî zarokên Kurd. Zanî çi, ya here sereke ku gerekê her kes karê xwe bike. Hinek partî hene, rêxistin hene ku tevî karê zimên û perwerdeyê ew ê dibin ku ne zêde karê wan e. Evana gerekê bêlin wan kesên zame re ku wî karî rind fêm dikin. Hinek karên ku astengî çêdikin Kurd bi xwe ne. Niha mesele. Hinek dibêjin hûn neçine dibistanê tirka ji ber ku dibistanê tirkî ne, ne kurdî. Ê baş e yê kurdî jî tune ne û neçine yê tirka jî kurd nezan mezin dibe ne. Weke ku tu zanî li Ermenistanê, Gurcistanê me rûsî xwendiye, gurcî xwendiye, bi ermenî xwendiye. Radyo dane me hikûmeta Sovyet û rojname û akademiya. Ma me çi bigota? Me me gerekê di wextê xwe de bigota ev ne kurdî ne ev mekteb em neçine mekteb. Mesele ew e ku gerekê hinek kurdên ku bi zanebûn dikin yan bê zanebûn ew pirseke din e, ji van kara dûr bixin, nehêlin. Mesele dostaniya her miletî re tiştekî pîroz e, lê tiştê herî pîroz ew e ku merî Kurdistanî be, yanî pêşî Kurd be, paşê dorberê xwe re cînartî bike û hevaltî bike, dostanî bike. Wisa ge ku hinek partî û rêxistin Kurd û Kurdistan danine alîkî û pirsgirêka wan î sereke ew e ku ça dostaniyê bi gelên din re çêbikin. Ev va jî hinekî dûrî psîkologiya me ye ku em hela hê nebûne hikûmet û dewlet em van pirsên ku me eleqeder nakin ser vana disekin. Kek Têmûr tu ne siyasetmedarî rastê lê dîsa jî dizanim tu rewşa siyasî ya Kurdistanê dişopînî haş pê heyî analîzî baş dikî pir bala min dikişîne nêrînên cenabê te derbarê rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê. Tu demekê berê li Herêma Kurdistanê bûyî derfeta te hebû hundir va rewşê bişopînî û morala xelkên herêmê çawa ne berî referendûma serxwebûnê ewna çi dibêjin siberoja Başûrê Kurdistanê tu çawa dibînî Kek Têmûr? Tu zanî yanî tevlihev e, yanî her kes bi awakî difikire lê tiştê sereke ku gerekê Kurd pir qîmetê bidine wê yekê ku gerekê bêjin ev desthilata me ya îro ev e em gerekê qedrê wê desthilatê bigirin. Heger tu qedrê wê desthilatê negrî tu naxwazî ew desthilat hebe tu gerekê bi dengdanê referendûmê pirsê xwe çareser bikî ne ew niha mesela Li Kurdistanê ya wek her welatekî de her kes bi awayê xwe difikire. Yek dije, yek alîgire, yek ew e. Lê wek min got tiştên ewqasî mezin hene veşartî ku em nabînin. Evara Kurdistana Başûr salan bi xwîna xwe gihîşte ber dergehê ku wê serbixwe bibe. Em gerekê qedrê wan şahîda bigirin ku ev welatê xwe ji bo me çêkirine. Bi rastî ez hinekî ji ber xwe diketim ku em diçin me wek mezin qebûl dikin lê yê mezin ew bi xwe ne yanî ew kesên ku şehîd bûne ew in mezin ku welatê me çêkirine. Niha mesele tiştên ku gazin û gendelî heye nizam çi evana zû zû bela dibin zû deng didin. Lê tiştên baş em dereqa wan de kêm xeber din em wana nabînin lê Tiştên baş û serketî li Kurdistanê gelek hene û em ê bi çavê xwe bibînin ku wê bibe welatekî şên û dewlemend û bextewar û ji bo her kes. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku referandûma serxwe dê îsal pêk bê û ji bo agadarkirina dewletên cînar komîsyonek hatiye avakirin û ev komîsyon xebatên xwe didomîne û pirsa serxwebûna Herêma Kurdistanê bûye mijareke navxweyî û navneteweyî ya giring. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî jî geşta xwe ya bi dervayî welat, dewletên Ewropayê, dewletên herêmê berdewam dike. Yanî berî referendûmê serokên dewletan re, partiyên opozîsyona hikûmeta navbendî ya Bexdayê, rêxistinên navnetewî re, bi taybet çend serokên dewletên ereban re, serokê Bulgarya, Îtalyayê û yê din re di nav pêwendiyên germ de ne ku zêdetir piştgiriyê bistîne. Kek Têmûr, Ay di vê rewşê de tu çawa texmîn dikî? Vê derbarê de ez dixwazim nêrînên xwe me re bêjî. Ew kar gelek serketî ye. Îro jî Nêçîrvan Barzanî hatiye û wê rastî Pûtîn bê. Wek tu zanî îro Pûtîn wê rastî Serekwezîrê Kurdistanê bê, Nêçîrvan Barzanî û Yûra Nabiyevê ku Şêf redaktorê malpera Riya Teze ye. Ew jî di wê rasthatina wan de wê amade be, belkî xeberdana wan, axaftina wan jî ew wergerîne û ew bi resmî hatiye gazîkirinê. Ew ji bo me Kurda, ji bo malpera me, ji bo gelê Kurd serketineke gelekî mezin e ku Yûra Nabiyêv îro wê li civîna ku ser dereca dinyayê wê amade be. Tê wê manê ku em karekî dikin û em kêfxweş in ku karê me her diçe pêş dikeve. Ez tiştekî din ê ji bêjim ser mesela Kurdistanê. Yanî dijminên Kurdistanê berê jî hebûne niha jî hene lê ew dijminên biçûk in yê mezin wek Amerîka, Ewropa wana piştgiriya Kurdistana serbixwe piranî piraniya wan dikin û rewşa Kurdistanê hinekî aloz e ji bo wê yekê ku him dijminê wan hene dor berê wan in yanî dora Kurdistanê ne ew dijmin. Niha li Kurdistanê 2 mîlyon penaber hene. Yanî Kurdistan wana 2 mîlyon xwey dike. Tu hesab bike ku tevaya Kurdistana Başûr 3-4 mîlyon in, 2 mîlyon ji derve hatine ji bo wana her mecal hatine sazkirinê û wana xwedî dikin. Yanî pirsgirêk hene ku derve tên ne di hundirê Kurdistanê de. Û vî karî jî Kurdistan bi serketî rêve dibe. Dîplomasiya Kurdistanê te xweş tê herî? Belê ser dereca bilind e tu bizanbe ku li Rojhilata Navîn ji Kurda aqiltir kêm milet hene ku bikaribin ser dereca dewletên mezin li cihanê deng bidin. Û ji niha de Amerîka û welatên Ewropayê dibêjin ku Kurdistan wê bibe xemla Rojhilatê yanî ji ber ku bîr û baweriyê wan Cê kêfxweşiyê ye birayê rast e. Yanî mêla wana ser pêşketinê ye ser demokrasiyê Rojavayê ye yanî xwe teng nakin di hêla îslamî wê bibe hem Rojhilatî hem jî Rojavayî. Giringiya ragihandina serxwebûna Kurdistanê kek Têbûr dema niha de tu çawa dinirxînî? Yanî giring e ji bo aşîtiya temamiya Rojhilata Navîn zanî. Niha mesela Rojhilata Navîn de her dem şer û pevçûn çêbûne û Amerîka û Ewropa kete belayê. Lê ewana hêviya xwe datîne ser Kurdistanê ji ber ku Kurdistan ji welatên der û dorê xwe hinekî tê cudakirinê yanî îslamîst hebin jî hindik in. Yanî ew dîn rola here mezin nîne li Kurdistanê. Yanî li Kurdistanê bîr û baweriyên Kurdan pêşî welatê wan e, zimanê wan e, miletê wan e, paşê dînê wan e. Lê mesele Îranê ciyê yekê dîn e. Mesele li Tirkiye desthilat destê kesên ku dîndar in yanî partiya AKP ya dîndaran e ya îslamîstan e. Li Kurdistanê ne wisa e. Li Kurdistanê qedrê dîn digirin jî û hemû dîna digirin yanî dînê Êzdîtê jî, dînê Cuhiya jî, dînê Mesîhiya jî her kesî lê ne pirsgirêka sereke ye. Pirsgirêka sereke yanî miletê me û welatê me ye li Kurdistanê paşê dînê me. Kek Têbûr nav aliyên siyasî yên Kurdistanê de nakokiya ne te bi xwe jî got tevî van nakokiyan jî referendum dikare were kirin. Belê ew nakokî hene li her welate jî hene li her milete jî hene mesela Goran û PKK ne li hev in lê wextê pirs tê ser mesela ku dijî Îranê dijî desthilata Iraqê yan Tirkiye şer bikin Goran û DPK gelek xweş jî li hev dikin. Yekîtiya Niştimanê Kurdistan niha ne wek berê xurt e lê ji wê xurttir Goran DPK heger ne li hev bin jî ew ne li hevkirinên hundirîn in yanî ne ji bo dijî Kurdistanê ne ew yanî ew her yek Kurdistana serbixwe bi awayê xwe dibîne di berjewendiyê xwe de lê ewana wextê behs bê dereqa dijminên me tomerî de hemû Kurd dibine yek yanî di hundir ve rind xuya dibe belkî ji ser ve xuya nabe yanî Kurd hemû partiyên Kurdî jî yên Kurdistanê ne û hemû jî ji bo Kurd û Kurdistanê şerê xwe kirine û ser ketine. Yanî ne li hevkirin hebin jî ne mezin. Kek Têbûr bi nêrîna te herêm û cihan amade dewleta Kurdistanê nas bike. Ji ber ku pir balkêş e we çend roj berê îstixbarata leşkerî ya Amerîkî eşkere kir ku baweriya wan heye yanî pirsa serxwebûna Kurdistana Iraqê bi encam e. Bi rêveberê vê fermangehê ya Wezareta Parastanê got dibê vê bibe referenduma giring yê ku divê meha cotmeyê îsal de pêk were. Herêm û cihan wê Kurdistanê nas bike. Erê, bêle jan em gerekê tiştekî rind bibînin. Ew dewlet û welatên ku dijî Kurdistanê ne, ew wana hêza wana ne ewqas pir e çiqas ku wan dewletên ku piştgiriya referenduma Kurdistanê. Serxwebûnê dikin. Mesele dostên me yê piştgirî dikin welatên mezin in ku biryarê didin Amerîka û Ewropa. Mesele Îran û Iraq û dij bin jî hêza wana ber wana têrê nake ku dijî Kurd û Kurdistanê derkevin. Yanî bira ha bêjin yanî wê çi bikaribin bikin? Tiştek nikaribin. Ya here xirab hinek Kurdên ku dervayî Başûr hatine Başûr Ewana karê Kurdistana Başûr xerabtir dikin. Mesele ew hêzên ne diyar in, kes nas nake kî ew şandine wê derê. Tu texmîn bike ku partiyek ji Kurdistana Bakur hatiye Başûr, kampa xwe çêkiriye, ala xwe datîne û resmê serokî datîne û ji Kurdê Kurdistana Başûr re jî dibêje Tu ji vî gundî nikarî herî gundekî din. Ya ev zulmeke mezin e zanî yanî gerekê Kurd bi çavê Kurdayetiyê hemû kesan nebînin. Dijmin dikare di nav me de jî hebe, navê wê ne dijmin e, navê wan xayîn e û gerekê bi xayîna re wek dijmina hereket bikin. Zanî nabe ku wan re bêjin birayê me ne. Kesên ku birayê me be jî ji eslê me be, ji xûna me be jî karekî ha bike gerekê bê cezakirin. Lê Kurdistan ewqas bi tehmûl e yanî dibêje ev pirsgirêk em ê bi diyalogê çareser bikin. Em hêvîdar in ku wisa jî bibe. Rast e. Rola Serok Barzanî di amadekirina û ragihandina serxwebûnê Kurdistanê de tu çi dikarî bêjî kek Têbor? Rola Serok Barzanî roleke wisa ne Ti serokekî welatekî din ê rolekî wisa mezin nelîst. Tê bîra min ez zarok bûm berî 40-50 sala jî yanî Barzaniyê mezin wextê me li Sovyet behsa Kurdistanê dikir, Kurda dikir gelek car navê Kurd û Kurdistanê nebihîstibûn lê navê Barzanî bihîstibûn. Niha jî wisa bûye ku Barzanî li her welatekî wextê diçe her welatekî xeber dide wek wan ser dereca wan zanebûn jî ne kêmî wan siyaseteke wisa dimeşîne ku welatên Rojavayê texmîn dikin ku dewletek li Rojhilata Navîn çêdibe ku hemû hêzên demokratîk dikarin hêviya xwe danine ser wê dewletê, wan re pêwendî girêdin û ew dewlet wê gelek pirsgirêkên Rojhilata Navîn bide çareserkirinê. Eger Rûsya û Amerîka bêje em naxwazin dewleta serbixwe ya Kurdistanê, dê wê çi bibe gelo? Yanî helwesta Îran, Tirkiye, Sûriyê dereka Kurdistanê serbixwe de tu çawa difikirî? Hikûmeta Kurdistanê astengiyên van dewletan li hember referendûmê çawa dikare têk bibe? Ya ji danûstandinên van salên dawî xuya dibe ku Amerîka û Ewropa ne dijîn. Yanî Rûsya jî Rûsya jî wê li bendê be heger ewana qebûl bikin yanî Ewropa û Amerîka ewa Rûsya bi xwe nedije wextê li Kurdistanê çêbe. Niha mesela îro yanî Putin gerekê rastî serekwezîrê me bê. Îdî hatiye kek Têmûr, îdî rastî serekwezîr hatiye. Yanî tu texmîn bike ji 150 welata nûner hatine wira. Belê rast e. Yanî ew rastî pênc şeş kesa tê Putin yek ji wan serekwezîrê Kurdistanê ye. Ewa tê çi manayê? Tê wê manayê ku me xwe îzbat kiriye ku hêjayî rasthatina tevî Putin in. Zanî mesela ew hinek tişt nayêne dîtin lê wextê hilbijartine yek ji rasthatinên Putin gelekî bi Nêçîrvan Barzanî re be tê wê manê Kurdistan nîvî çêbiye haya me jê tune. Çiqas peyamnamê Gazpromê re Rosneftê re jî danîne ev badile we nîne învestîtsiyê Rûsyê dikeve Kurdistanê kek Têmûr. Belê ya here sereke jî ew lihevkirina ser mesela neftê dervayî Iraqê dibe. Yekser bi Kurdistanê re çêdibe. Rûsya wextê ku şika wê hebe û wê Kurdistan çêbe bi mîlyarda pere nedikire nav wî karî. Belê ez gotinê te razî me. Na mesela hinek tişt hene eşkere nabêjin. Dîplomat in yanî her tiştê wan gerekê merî bibîne. Û em dibînin ku şewqek li Rojhilatê heye û şewqeke geş e û ew şewq li welatê me ye. Em hêvîdar in ku welatê me çêbe û Kurdên me Êzdî jî ku ewqas der zirar û ziyan dîtin ji îslamîsta û ji wan Daîşa û wê Kurdistan heyfa xwe ji wana hilîne û Êzdiyê me gerekê. Hêja ne ku jiyaneke here bextewar derbas bikin û em bawer in ku wê Kurdistan hemû mecal ji bo wê saz bike. Referenduma serxwebûna Başûrê Kurdistanê dê çi tesîrê li ser perçeyên Kurdistanê yê din bike? Were wê tesîreke erênî bike yanî ser Kurdên dilsoz. Ser Kurdên paqij ku ala Kurdistanê qebûl dikin, ku bi Kurdî diaxivin, ku welatê xwe Kurdistan dibînin. Yanî hinek Kurdên me hene van yekana qebûl nakin, îcar çima em ê wana qebûl bikin ez fêm nakim. Na mesela serxwebûna Kurdistanê hinek hate ber guhê min ku Hewcedarî tune ku referendumê jî derbas bikin. Li Serokatiya Kurdistanê gotegotên ha jî hene û gelekî rast e. Mesela Gurcistan, Ermenistan ne bi referendumê bûn dewlet ne. Belê. Dewletên li Yugoslavyayê wan dera bûne 10, 12 perçe ma qey referendum kirin. Welat welatê me ye. Axa me ye û hîç kes em ne mecbûrî tu kesî ne, tenê pirsa wê yekê heye naskirina me heye, ewa me heye, lema jî em dixwazin ku wek welatên demokratîk karê xwe bi wê rê re pêş de bibin û em ê ji rohilatê ji Rojava re, ji Ewropayê re û ji Amerîkayê re îzbat bikin ku Dewleta Kurdistanê wê ne wek dewletên cînarê Kurdistanê be ku hûn di destê wan de bi hezara sala ketine belayê. Tu dizanî hêzên ser Peşda Şeibî hêzên Îraqî ne û alîkirê wan, piştovanê wan jî rejîma Îranê ye. Çend rojên bihirî de dest bi operasyona xwe kirin û weke 13 gund û komelgehên êzdiyan destê DAIŞ'ê derxistin rast e. Niha bin kontrola wan de ne û gundê Koço jî di nav de. Fermandarê Giştî ya Hêzên Çekdar ên Herêma Kurdistanê derbarê wê tiştî de hişyarîk da Heşda Şeibî û dibe ku hinek Kurdên miletfiroş jî û bira Heşda Şeibî jî bizanin ku tu hêzek nikare û mafê wê nîne ku bi zorê têkeve nav xaka Kurdistanê. Mixtarekî gundê Koço û Serokê Eşîrata Mendika Naîf Casimî ev jî li gel vê Heşda Şeibî bûye û ev jî yekînayekî bi navê Êzdîxan ava kiriye. Ev jî dibêje yanî bira pêşmerge ji Şengalê derkevin. Wextê tu dibê 18 şabî Îran û tevî karê Kurdistanê dibin, Apo çî jî bi wan re ne. Maaşê wan ji wana tê, ew wana bi xwe dibêjin. Hatine ordî çêkirine nav Êziya de û Êziyê wisa dibine ordiya xwe ku dibê em ne Kurd in û lê wê derê sê çar ordiyê Kurd û Kurdistanê heye. Yek ya Heyder Şeşo ye, yek ya Qasim Şeşo ye, yek ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Yanî evana hatine ku tevliheviyek di nav êzî xwe xwe de jî çêkin. Na mesele ewana bi gedebûna xwe me dixapînin zanî dibêjin ev jî welatê me ye em ji bakur hatine başûr. Ne wisa ne. 20 welatê ereba hene ma qey hidûdê wan vekirî qey çûyîn hatine. Pasaport hene, hidûd hene, vîze hene li welatê ereba. Ya em gerekê ji bîr nekin bêla can. Ew Kurdistana Başûr pêşî welatê xelqê Kurdistana Başûr e. Heger wana qebûl kir ku bibe welatê me jî em ê bêjin spas. Heger qebûl nekir jî heqê wan e. Wana xûn rêtiye, wana ew welat çêkiriye. Îja hinek kesên ku li welatê xwe gundek ava nekirine hatine wê Kurdistanê ava bikin. Qey yan dikeve serê kê? Ya bi zimanekî din, bi alayeke din, bi serokekî din ma kê qebûl dike? Şengol mixabin bûye cihê rikberiya partiyên siyasî û hêzên Îranê, Iraqê, Tirkiyeyê. Gelo rewşa Şengolê çawa dikare çareser be kek Têmûr? Pkk û niha jî hêza Heşda Şeibî ewna di wê deverê de nin. Kes nizane wê bimînin, derkevin. Çawa min gote te çima heta niha ev çend gundên Êzdiyan ku destê DAIŞ'ê de bûn nehatibûn rizgarkirin, derbaskirina referendumê hat ragiyandin, wê demê jî ji cihê xwe leqiyan. Eger ev hêz Şengalê dernekevin, Serokatiya Herêma Kurdistanê divê çi bike bi nêrîna te? Divê çi bike? Divê bi zorê derxe. Heta bi çeka jî. Hinek tişt hene xelk pir saf e zanî bawer dike. Yanî ew DAIŞ'a ku Mûsil zeft kir bajarê Îraqê du da, çekê giran jî ketine destê wan. Ew DAIŞ'a ku kete Şengalê yanî Apoçî wisa didin xuyakirin ku ordiya Îraqê bi DAIŞ'ê nikaribû lê me zora wana bir êzdî ji dest wan derxin. Ma ket serê te tiştekê hat dikare hebe. Yanî ez te re yek nimûne bêjim. Wextê DAIŞ kete li Şengalê yanî pêşmerge ji wira derketin. Baş e heger derneketana wê çi biya? Wê DAIŞ hemû pêşmerge bikuştana, hemû Êzîdî bikuştana, hemû Şengal wê wêran kirin. Yanî riya tek tenê derketin bû. Yanî ku kêm zirarê bistînin, yanî kêm kes bêne kuştin. Îja dema ku pêşmerge derketin Apoçî hatin. Daişê negot heyran hûn hatine vira çi ye? Ev axa min e min zext kiriye hûn hatine vira. Daişê dengê xwe war re nekir. Zanî mesele ev e. Yanî Kurdê me saf in bawer dikin ku Apoçiyên bi tivingên berî 50 sala zingarî çûn şerê Daişa bi tank û topan kirin û zora Daişê bin. Ma ket serê kê? Alozî di navbera PDK û PKK de her ku diçe zêdetir dibe û niha jî van rojan PDK û PKK bi taybet ser du babetan li hev nakin. Babeta yekemîn ya Şengal e, ya duduyan jî avakirina dewleteke serbixwe ye. Yanî PKK dijî avakirina dewleteke serbixwe ye. Endamê Rêveberiya KÇK'ê Riza Altun jî hefteya din gotibû îro û pê de Başûrê Kurdistanê jî di bin hedefa me de ye. Em ê şer bibin Herêma Kurdistanê. Hûn van gotinên Altun çawa dinirxînin û aloziyê di navbera PDK û PKK'ê wê çawa çareser bike ku tê ba? Li her welatî wextê pirsgirêkê wisa dertên, pêşî dest davêjine diyalogê, pêşî dest davêjine ku ka em li hev bikin, heger li hev nakin dawî dawî çi dikin, şerê hevdu dikin, hevdu dikujin û wê pirsê çareser dikin ne? Niha mesele ya di pirsa te de jî hinek tiştê ew hene zanî yanî ez ne wek te difikirim. Mesela wextê dibêjin PDK û PKK li hev nakin, ewana ne du partiyên weke hev in ser dereceyekê ne ku em wana bidine rex hev. Yanî eybek mezin e ku PKK'yê danin kêleka PDK'yê. PDK partiyeke Kurd û Kurdistanî ye, bi ala Kurdistanê, bi zimanê Kurdistanê, bi ruhê Kurdistanê, dilê Kurdistanê. Îja PKK ne wisa ne. Lema jî ewan wan navê wan partiya bi hev re gerekî neyne dayîn. Yanî nedine kêleke hev. Pirsgirêkê Kurdistana Başûr dikarin du partiyên wek PDK û Goran, PDK û Yekîtiya Niştiman evana dikarin bêne hemberî hevkirinê ji ber ku partiyên welatekî ne. Partiyeke dervayî Kurdistanê bi nêtên ne diyar hatibe yanî ne karê wî ye ku yek ji wana ji wê derê bimîne. Wextê ew ji wê derê bêne paqijkirin Kurdistan jî tê paqijkirin. Eger PKK ji proseya serxwebûna Kurdistanê re bibe asteng û Şengalê dernekeve û êrîşê Kurdistanê bike, çi rê û dirb dimîne ji bo serokatiya herêmê? Te got eger ewna bi rêya diyalogê neçin rêk dimîne yanî şer derkeve navan, şerê birakujiyê çêbe. Ew ne birakujî ye. Şerê Kurda û neyarê Kurda û xayînê Kurda ye. Heger bêjin em em ê şerê Kurdistanê bikin, heger bêjin em nahêlin Kurdistan çêbe, îdî ew ça dibe birayê min? Û ew şer jî ça dibe şerê birakujî? Ew nabe şerê birakujî. Ew dibe şerê paqijkirina Kurdistanê ji xayînan. Niha îro jî min xwend rêvebirê wan û Demîrtaş wana giş kirabûne dibêjin yek ziman yek dewlet Tirkiye welatê me ye. Kek Tîmûr siberoja Rojavaya Kurdistanê tu çawa dibînî? Tu zanî hinek cara gerekê Rojava ji Bakur cuda bikin. Mesele Rojavaya PYD Rojavayê ne PKK yên Tirkiyê ne yê Bakur in zanî ferqa wan heye. Niha mesele PYD kî ne? PYD zarokê welatparêzan in ku dîtin Daiş hatiye ketiye welatê wan, wana çek hildan û dixwazin welatê xwe biparêzin. PYD welatparêz in, dixwazin şerê Daişê bikin, dixwazin welatê xwe rizgar bikin û dilsoz in. Lema jî Amerîka piştgiriya PYD dike lê dijî PKK'ê ye. Zanî ya mesela gelekî ferqek danin di navbera PYD û PKK de. PYD welatparêzên Kurd in. Hinek cara Rêvebirên wan PKK'yî ne. Leşkerên PYD'ê hemû jî Kurd in, hemû jî welatparêz in û yê PKK'ê jî ez dikarim bêjim. Zanî yê PKK gi zarokê me ne diçin çiyê û şer dikin ew mew. Rêvebirên wan wana dixapînin, me dixapînin, welatê me dixapînin, welatê me xerab dikin. Ew tiştekî din ye. Ew hemû jî zarokê Kurdan in, dilsoz in û mêr in û mêrxas in. Ma Tu kes ji bo kêfê naçe çiyê bi salan ser kevira ranazên. Zanî xwe ez bêjim ku gerekê ferqek daynin nava PYD û PKK de. PYD welatparêz in û gerekê ji serokatiyê wan ku di nav wan de PKKlî hene gerekê wana ji nav xwe derxin. Kek Têmûr, Niha jî ez nikarim ji te pirs nekim, van demên dawî nava civaka êzdiyan de pirsa Kurd ne êzdî ne. Derketiye meydanê. Kerema xwe tu dikarî şirove bikî sedema vê yekê çi ye gelo? Wele sedema wê yekê ew e wekî kesên ku tu dibêjî wekî hat dibêjin ewana qe 5% jî nîn. Yani ewana sibê hetanê êvarê dikine qareqol lema dengê wan bera dibe dengê wan tê bihîstinê. Yê wek min û te em jî êzdî ne ez jî tu jî. Lê em nakine qareqol xelk dengê me nabîze. Yani dengê wan dibîze. Meseleke wisa tune ye. Lê ez ji wan acî jî nabim. Bira bêjin em. Ha nabêjin em Tirk in. Yani wextê yek bêje ez Tirk im çû ne? Yani ne. Belê. Yani êzdiye bira bêje ez êzdî me. Çi dibe? Êzdî çi dike? Bi zimanê xwe diaxive, reqasê xwe direqise, kilamê xwe distrê, erf edetê xwe xwedî dike. Yani eva parastina Kurdbûnê yani Kurdayetiyê. Çend kesin ew jî wê hêdî hêdî ji holê rabin. Zanî ew şêx pî dikevne bin wana ew dikin. Yani şêxê biaqil jî hene, yê zana jî hene. Lê şêxê ku hîç salekî neçûye nexwendiye, hîç ca kar nekiriye tê aqil dide ew ê miletî. Em jî dibêjin va akademî kême ha dibêje dibê na şêxê me ha gotiye. Mesela tu wî miletî re ça dikare rûnê xeber bidî. Lê tiştek heye ku ewana jî wek me welatparêz in. Na mesela ez nikarim ya Kurdên Bakur bêjim ku hemû welatparêz in ji ber ku beşek ji wana me dît bi Tirka re ça danûstandinê dikin û dijî dewlata Kurdistanê ne lê di nav me de kesekî wisa nabînî ku bêje yani dijî miletê xwe derê yani dijî dînê xwe derê. Yani evana tiştên demkî ne di nav êzdîxana me de wê derbas bin û di nav me de di nav wan êzdî ku divên em Kurd jî min yekî xayîn nedîtiye. Yani mesele ew e ku ev derba me dît yani êzdiya ew derbên ku ji DAIŞê wana dît hinek cara tu zanî çi dibe. Ez di hundirê xwe de zanim jî ku ez Kurd im lê hema ez carna merî dikare ha bifikire. Heyan ez Kurd bim jî ez ne Kurd im ji ber ku em ketine vê rewşê Yani piştgiriya me nakin, me ji vî halî dernaxin. Mesela 3-4 hezar jinê êzdiyatî ka di dest DAIŞê de ne. Yani derdekî bê derman e. Heta niha jî dernexistine. Zanî mesela ew e merî ji birayê xwe re jî dibêje tu ne birayê min. Pirsa dawiyê Kek Têmûr, tu Kurdistaneke çawa xeyal dikî? Tu Kurdistaneke çawa dixwazî awa bibe? Yani Kurdistaneke wisa ku ez tê de hem Rojhilatê bibînim hem jî Rojavayê bibînim. Yani hem erf adetê me û dînê me ez tê de bibînim hem jî demokrasiyeke ser dereca dewletê ku tiyatroyê de Hamleta Shakespeare bilîzin aliyekî, aliyekî dinê jî herne Lalişa Gulanî û ev hemû hemahangî ye zanî yani welatekî ku cihan destnîşan bike. Bêje li Rojhilata nêzîk de, Rojhilata navîn de du dewlet hene ku em hêviya xwe datînin ser wan yek Kurdistan e yek İsrail e. Ewana bi demokratîkbûna xwe, bi pêşketina xwe, bi zanebûnên xwe wê dinyayê bihejînin û hejandine jî heta niha. Hêviya min jî ev e ku miletê me yê Kurd êdî berê xwe bide referenduma xwe û alîkariya Kurdistanê bikin. Gelê me ji bo doza xwe bihêztir bike û ji bo azadbûna perçeya Kurdistanê divê xebata xwe jî bi re neyêwşîne. Ji bo ku hezreta gelê me yê hezar salan em hêvî dikin zûtirîn dem bê serî. Gelek spas Kek Têmûr ji bo beşdarbûna te bernameya civak û siyaset de. Ji bo sohbeta xweş û têgihîştî ez gelek hez dikim bi te re biaxivim tu dizanî û car din spas ji bo kar û xizmeta te û hemû endamê Koma Kurmancî di warê parastina û vejandina zimanê Kurdî de ez we pîroz dikim, ji we û ji tevayî endamê komê re rêz hurmeta xwe pêşkêş dikim. Em di jiyan û karên we yên kurdewarî, xebatên we yê ji bo perwerde û parastina ziman de jî pêşketin mezin dixwazin. Gelek spas bêla ji ya dawî jî bêjim. Niha ev hevpeyvîna bi min re a te, ev jî kedeke ji bo serxwebûna Kurdistanê, belkî çilkeke, belkî niqitkeke avê lê ev jî kareke ku me kir û em ê îşev rehet razin. Gelek spas Bêla can ez hêvîdar im tu hevpeyvîneke ha li Kurdistana serbixwe de derbas kî bona ku zêde kes gudariya me bikin û em jî bizanibin ku me xizmetek ji bo miletê xwe kir. Serçawa gelek spas Kek Têmûr. Guhdarên hêja, mêvanê bernameyê Civak û Siyaset ya Radyoyê Rê Teze, endamê Koma Kurmancî ya Înstîtûta Kurdî ya Parîsê, berpirsyarê beşa Kurdî ya Malpera Rêya Teze birêz Têmûrî Xelîl bû. Kek Têmûrî Xelîl Stokgolma paytexta Swêdê ser xeta telefûnê bû. Weşana me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêla Stûrkî ye. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Hûn jî radyoguhdarên ezîz ta bernameyeke din û mêwanekî din bimînin nava xêr û xweşiyê de.